Gelî bisilmana çend rojêt bihêt dê berev munasebekê veçîn ku me'el esef çi peywendiya bisilmana bi vê munasebe heve jî nîne belê em mecbûrîn dê behs keyn. Ev munasebe he gelî bisilmana ku çardey heyva du ye eva dibêjinê ku Eydul Hubb e yan ku cejna evîndara ye cejna hecêkirinê ye. De em seh keynê ka me bisilmana çi peywendî bi vê cejna heve heye. Erê bû me bisilmana durist e em ji xeyrî cejna qurbanê û remezanê em çi rojê dî bi xwe bikeyne cejn ku salane ev cejna hev zivirî teve. Gelî bisilmana dewletê Xerbê û Ewropî meşhûr in bi hindê ku gelek cejn defwanet mişene. Gelek cejn defwanet mişene. Sebeb jî divegerî teve bû hindê ku her wextekê wana dît ku xemsariyek ya tiştekî de hey, îhtîmamê nadene tiştekî ku ev tiştê heye jî hinde îhtîmam pê bête dan, dê rabin rojekê danin. Çunkî evan kesê te pişta xwe ya dayê vê muhîma he, vê heqîqeta he ya giring dê rabin salê xirê rojekê danin ku da wê rojê de bîra xwe li filan tiştî filan muhîmê bîn neve. Bo nimûne cejna deykê salane rojekî ya hey tê de cejna deykê ye. Çunkî li dewletê di xerbê wextê kur û kiçê wana balix bûn xilas dê ji mal derkevîtin. Û dê çîtin jiyana xwe bi misteqilî bi tinê bete serî û ebeden ha ji vê dayikê û vê babê hena mînîtin. Mecbûr bûn rojek dana ku da bên ev zehmeta vê dayika he kêşaye ev eyalê he xudan kirî û heqê wan li ser vê eyalê he rojekê dê danin bo roja dayikê. Wextê dibînin çi îhtîmam nahête dan amila û kirêkara dê rojekê danin eva roja kirêkara ye, eyda kirêkara ye. Rojekê danin eve roja muellimîn e û muellima ye û seyda ye. Û hosa bigire gelek cejnê dî jî dev van xerbiyê te yê di peyda bûy eve sebebê wê ye. Ema li dev me bisilman e gelî bisilman e em hewceyî van cejnê te nînin boçî? Çunkî îslam me han detin ku eger tiştekî yê baş bîtin ne salê carekê em bikeyn bîra xwe li wî wê tiştî bîn neve belkî Hemî gava berdewam ev tiştê hel bîra însanî bîtin û heqê wî tiştî bidetê. Salane însan dê hec dayika xwe ketin û qedrê wê girîtin û babê hec babê xwe ketin û qedrê wî girîtin. Berdewam vêt însan hec seydeyê xwe biketin û heqê wî bizanîtin ku eve hemî tiştê het îslamê de yê hatiye vebirîn û diqet'îne vêt însan îhtîmamê pê bidetin ne salê carekê. Gelê misilmana ev cejnê te çav lêkirina me bi wan hatine nav me de jî û me jî wekî wana gelek ev tiştê ku îslamê berê me dayê me îhmal kirin me xwe jê da paş heta wel me jî hatî hêdî hêdî em jî van rojê te digel wana sax dikeyne ve û hindek roja danîn bo hecêkirinê û bo roja deykê û bo roja Kirêkar ew her rojeka dî hebîtin, her munasibeka dî hebîtin. Ku di şerîetê me de me tenê du cejn yêt heyî. Wextê Pêxember sallallahu aleyhi we sellem çûye Medînê, wana hindek cejn hebûn, vêca çi cejnê qewmî bin, çi cejn bin yêt wana bi xwe danayî Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem gotî, Rebbil Alemînî bo hewe bedel vekirim du cejnêt baştir û bixêrtir cejna Qurbanê û cejna Remezanê. Û Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem negote wana hîn ser cejnêt xwe yê qewmî bimînin, eve jî cejnêt hewe yê dînî ne. Baştirîn û delîl û mezintirîn delîl e ser hindê ku bisilmana çi eydê dîn nabin, nabît peyda jî bin û çi cejnê dî danin ji xeyrî van her du cejnê te. Belê gelî bisilmana vêca ev eyda he, ev roja he, eva dê ku hêtin ji eydê tiwana ye. Ne ji eydê di bisilmana ye. Ku ev dike tu Rabbî cilkekî sor bike ber xwe guleka sor pêşkêş key di vê roja he de. Ev roja hev tenê bila ne ya hecêkirinê û viyanê bîtin ev hecêkirina helal. Çunkî bara pitir evê di vê eyda he sax dikin ew kes in evê ku hecêkirina heram dikin. Bara pitirê ew kes giringiyê vê rojê diden evê ku ji Xwedê netirsin. Evê ku Rebbil Alemînî heram kirî. Kur û kuç gel ê ku du baxivin evêk he dê elaqeta neşer'î girêden gel ê ku du û dê hediyekê de tê, guleka sozê de tê û ev hecê kirine he gelî bisilmanet îslamê de ya heram e. Îslamê yê gotî wela tettebi'û xutuwatî şeytan wela teqrebû zîna xwe nêzîkî zînayê neke xutwe xutwe şeytan dê berev zînayê vetebetin bi van rêkê te. Vica ev eyda heya dê hêtin gelî bisilmana heqîqeta wê destpêka wê zivirî te ve bû eydê fala ku eve kesekê fala bû Valentine navê kesekê fala ye berî çend qirna gelekê kevin Împeratoriyê Romanya wenet kir alem jinê bînîtin û evê hecê ku du biken şîpê ku du biken rad bû çi dikir? Wenet kir û men'a wenet kir boçî? Çunkî digotî evêt e'zeb, evêt bêjin û zugurd eve bû şerî û herbê bi quwettir in hind dilê wan a dîf mal û eyalêt wan ra nabîtin da bi xwe bi kar bînîtin van cihêlêt heyet bêjin û netêla jinê bînin. Ev qîsê he ev zalamewanê dînî de rabîtin pişt vî împeratorê he ra ji kiç û kira gehînteyê ku û da zewaca zewaca wan pêkînît û eqda wan çêketin. Ev împeratorê he pêt hesîtin û têtin vî kesê he digirîtin û sicin diketin û dîmahîka wî dikêşîte ser hindê ku tête îdamkirin û tête kuştin. Çardey heyva du ew roja eva ev kesê he tê de hatiye kuştin. Hêdî hêdî ev roje sax kireve û kirde eyd, heta ev rike ew ê eva ku em ev rike dibînin Eydul Hub zivrîte ve bû wê ê tarîxa ku hingî tê de ev kesê he hatiye kuştin. Vêca bizanin heqîqeta vê roja he ne rojeka alemî ye ku rojeka wesa bîtin ku ya alemî ye û peywendî tenê bi xerbiya ve nîne nexêr belkî heqîqeta wê destpêka wê eydeka fala bû ku ev rike wisa întîşar kirî û hatiye di nav me de.